şovenist Bagdadê ji boy Kurdan hêjî diyar nebûye. Herêma Kurdistanê 27 sala 2022 bûyereke dilbiêj jiyan kir. Bûyera perexê ya ku dewleta Tirk a dagirke qetlîamekî têda encam dayî, heger kêfa Kurdekî bi vê bûyerî hate be, wekî însan divê ew gumanê ji xwe bike. Ji ber ku ew jî wekî bûyerên kuştina Kurdan a dilbiêj e û ferhenga Kurdan li ser aştî û mirovatiya ava bûye. Lê rastiya ku divê were îzahkirin ev e. Perexê mij û dûmana li ser pirseke gewherî ve revand. Pirsa ku heya Erab nehatin qetil kirin, Îraqê bertekeke wisa dijwar nîşanî Tirkiyê neda. Loma divê Kurd vê pirsê ji xwe bikin. Qey çima xwîna Kurdan wisa erzanew û ya Ereba pîroz e? Armanca me ne foksa sernijat peresiye ye. Lê em ê hinek bûyerên ku li vê dawiyê hatine jiyan kirin, danin ber çavan û hûn jî nirxandinê ji boy bikin. 10 sala Kurd bi aynı bûyera perexê tên qetil kirin. Hegerli û tevgerên pekekî û Tirkiyeyên 10 salên raborî li Herêma Kurdistanê bînin ziman, herî kêm 103 Kurdên sivîl piraniya wan jî behdînane bi aynî qetlîama perexê şehîd ketine. Lê belê tu carî deng ji kesê nehat. Hukûmeta Îraqê carna bi şermokî şehîdkirina Kurdan şermezar dikir û hew. Ji vê girîngtir Îraqê ji pekekê re negotu sebebî. Jê re nego yê ku hêncata dida Tirkiyê ku serweriya welat bixe jêr lingan hûnin. Jê re nego Kurdên me yên Îraqê bi sebeba we tên qetil kirin. Bûyera perexê û seyrana nêrweyiyan. Li Behdînanê ev 10 salên sivîl û wezîfedar, gundî, cotkar û seyrançî di bin qurbaniyê şerê sexteyê di navbera Tirkiyê û pekekê de. Pêşmerge ji aliyê pekekê ve tên armancgirtin. Ji xwe li Amêdî, Dêrelokê û Şeladizê dengê top û balefirên Tirkiyê bêtirî tekbîrên banga xwedê tê bihîstin. Lê ne rayedarên Îraqê û ne jî Îraqiyan ji hevrêyên xwe yên Tirkiya faşîst û pekekeya kirêgirtiya dewletên dagirker re nego ev çima hûn wisa dikin. Herî dawî bûyera li nêzî bamerinê pêk hatî wexta seyrana xelkê eşîra nêrwe hatiye hedefgirtin û du zarok şehîd ketin, çima Îraqê helwestên dijwar nîşane da. Qey li vir dema Kurdekî belengaz bûyera perexê ya bamerinê dide berçav û çi bibêje? Qeyma mecbûr namîne bipirse çima wisa bibê rûmetî li xwîna zarokên Kurdan tê mêzekirin. Îstismarkirina bûyera perexê. Ji dema qetlîama perexê û heya îro Îraqê şil û mil her wiha opozîsyona Kurdistanê düfkên Îranê yên li Silêmaniyê û alîgirên pekekê yên xwe di bin ebayê xebatkarên rojnamevaniyê û çalakvanên serbixwe de veşartî hukûmeta Kurdistanê rexne dikin û helwestên wê bi şermnok binav dikin. Beşek dixwaze bûyera perexê wekî fersendekê li dijî hukûmetê îstismar bike, beşek dixwaze Îraqê bi xwedî helwest û Kurdistanê bê helwest nîşan bide. Lê beşa siyemîn bi zanebûn bûne dewama gotara Îranê Hejda Şeibî û pekekî. Şovenîsta Bexdayê ji boy Kurdan hêj jî diyar nebûye. Bi kurtasî divê Kurd xwe nexapîne. Divê Kurd bizane heya ku Erab nehatin qetil kirin, Bexda helwest li dijî Tirkiyê negirt. Divê ev yek asta hizra şovenîsta Bexdayê ji boy Kurdan diyar bike. Me nedî wexta Kurd bi aynî bûyera perexê de hatin qetil kirin, komîte li asta jor wisa bi lezgînî bigihêjin Duhokê, me nedî konsulxane û alayê Tirkiyê bên şewitandin. Gelo ma ev yek cudatiya di navbera xwîna Kurdan û ya Ereban îzah nake. Li dawiyê jî em dibêjin divê medya başûrê Kurdistanê ne bi dewama gotara şovenîzma Erab, Hejda Şeibî û her wiha pekekî. Divê bi helwest û gotinên siyasetmedarên Bexdayê ve ne ên xapandin û ew qas pê ve mijûl nebe. Ji ber ku yê ku pêwîst e were şermezarkirin ne bi tenê dewleta Tirka dagirkere, belkû dûfkên wê yên Qendîlênê jî. Ya ku Îraqê û Îranê û Sûriye û Tirkiye ji hev cuda dike, bi tenê nabe. Her çar aynî tiştin û dagirkerên Kurdistanê ne û her tim dehîniyên xwîna paka Kurdan e.